Belê ev hevpeymana civakî ji 134 xalan pêk tê. 134 weke jimareke ji aliyê xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê ve tê naskirin. Rizgarkirina bajarê Kobanê ji di çeteyên DAIŞ'ê bo li aliyeke din rizgarkirina 134 rojan ya ji bo bajarê Reqayê jî ji aliyê şervanên Qesedê ve hatibû rizgarkirin. Ji ber wê yekê hevpeymana civakiya nû jî ji 134 xalan pêk tê. Me got di nava hevpeymanê de gelek xalên ku hatine guhertin hene. Ev xalên sereke çi ne? Heta niha herêmên Rêveberiya Xweser an ku em bijîn herêma Cizîrê, herêma Firatê hebû. Lê di hevpeymana nû de guhertin di vê yekê de çêbûn. Yek herêm û heft kanton in. Bi awayekî din jî navê Rêveberiya Xweser bi awayeke giştî jî hate guhertin ji Rêveberiya Xweser navê xwe guherî û bo Rêveberiya Xweseriya Demokratîk a Herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ev herêm êdî ji heft kantonan pêk tê, ew jî kantona Cizîr, kantona Firat, kantona Minbic, kantona Efrîn û Şehba, kantona Reqqa, kantona Tebqa, kantona Dêra Zorê weke jinha û pê de di dabeşkirin û rêvebirina li herêmê de wê di vê çarçoveyê de were meşandin ji cihê herêma Cizîr û Firatê vê carê derbazî kantona Cizîr û Firat û her wiha Dêra Zor, Reqqa û Tebqa ji weke kantonên nû hatine destnîşankirin. Lê ne tenê ev di nava hevpeymana civakî de gelek xalên din yên hatine guhertin hene. Saziya Çavdêriya ji bo şopandinê bi taybet girêdayî Meclisa Gelan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatiye damezrandin. Li hemwextê vê yekê di şaredariyan de jî destên şaredariyan êdî guhertiye Vê carê bûye yekitiya şaredariyan. Li hemwextê vê gelek xalên din jî yên di hevpeymana nû ya civakê de hatine guhertin. Lê me xwest di aliyê şêwazî naskirina rêveberiya xweser di aliyê rêvebirinê de em bidin naskirin ku jinha û pê de yek herêm û heft kanton li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk tên û dabeşkirina wan jî bi vî awayî bû.